Silav temaşevanên hêja, ev demê wê xweş û şadî bîten. Careka dî bi hev re gehişîn ji bo xelekeka dîtir ji bernameyê Bîraport. Hêjan piştî encamdana 61 rêniştinên taybet li ser keysa Enfalan ji lê Dadgeha Bilinda Tawanan ya Iraqê ve biryar hatiye dan ku ew kesin ber Enfalan ketîn bihêne qerebûkirin û daxwaz dihête kirin hikûmeta herêmê jî fişarê bixîte ser hikûmeta Iraqê ji bo encamdana biryara qerebûkirinê. Tî ku keysa Enfalan ya sala 1988 ê li Perlemanê Iraqê bi cinûsayîd hatiye nasandin, Dadgeha Bilind a Tawana li Iraqê biryar pê day, biryar hatiye dan qerebûkirina wan kesan bihête kirin yên ber Enfalan ketîn. Û Rêveberê Giştî yê Şehîd û Enfalbûyan li Dihukê da xuya kirin ku hikûmeta Iraqê ya niha mîratgêra hikûmeta berê ye ku bi heşt qonaxa Enfal dijî gelê Kurd encam daye û pêtivî ye bi zîtirîn dem ew kesên ber Enfalan ketîn bihine qerebûkirin. Rast e ku ev e ne ew hikmeta ewa Enfal encam dayîn, bes eynê wê barê qerebûkirina madî û menewî dikevte ser vê hikmeta vê gavê jî. Yanî ciyawazî ya cînosaydê digel ceraîm herb, digel ceraîm ضد الînsaniye ew e ku qerebûwa tê de heye. Ev her dukî dî ceraîm in, pê têne dadehkirin û diçine ber carê sizayî. Belê ya cînosaydê zêde bariya ku bête ewî dîkirin dadgehkirin, zêde barî wê dirkê jî tête qerebûkirin. Ji layê xwe ve parêzerê berevanîkirinê ji qurbaniyên Enfala dibêjît, Di astê pêtivî de hikûmeta herêmê fişar neêxistiye li ser perleman û hikûmeta Iraqê bo qerebûkirina kesên enfalbûyî û kemtir xem bûyîne di vê keysê de. Ev jî ferq bi zan hikûmeta Herêma Kurdistanê vê miswedekê çêketiya vê vê yasayê bo Iraqê bet û feşareka mezin vê ser hikûmeta Iraqê bit ser vî babetî ku em zanîn ev gelek wext ser ve çû hikûmeta Iraqê heşt heta vê gavê îltîzamatê xwe bi cih neînayîne vêt wek em hikûmeta Herêma Kurdistanê wek munezematên mujtemel medenî wek parêzer wek dadgeh em muhaweleka feşareka mezin bikin da şên ev xelkê hawelatiye gihne qerebûkirina xwe û ev jî kesekê çi minete wana ket ev heqekê wa tebîî ye corê yasayê û corê madda muteeliqê bi edala întîqabî Umam Muttehide. Berpirsê Senterê Enfalan li Duhukê da xuya kirin ku ji ber berjewendên hizbî û takekesî di astê pitivî de giringî bi vê keysê nehatiye dan û gelek enfalçî yên Kurd heta niha pêrabûnên yasayî di gel de nehatine kirin. Her li nefsî dadgehê lîstek ya wan kesêt Kurd li Herêma Kurdistanê ya hinatî 258 nav in. Heta nûke ev yanî ev lîste nehatiye cêbecêkirin, nehatiye layenên peywendiyê layenên emnî taybetî Wezareta Navxwe ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê ya ya ev lîsteya gihandiye bes heta nûke cêbecê nekiriye. Bes ser eger berjewendêt hîzbatî ne, berjewendê hîzbatî ne rast e Serokê Herêma Kurdistanê li sala notayekê piştî serhildan notayekê lêborîna giştî ya day ya day ew em gel wê lêborînê ne rast e lêborîna day bes ew lêborîn kesûkarê qurbanê enfalan wan kesa wan encam derên enfalan naborin. Dihête zanîn ku Dadgeha Bilind a Tawanan li Iraqê piştî encamdana 61 rûniştinên taybet li ser vê keysê, biryar da ev keyse bi cînûsayîd bihête nasîn. Beyar Amedî, Kanalê Badînan Sat, Duhok. Ji bo berdewamiya piştevaniya pêşmergên qehreman ew ên nûke berevanî ji axa Kurdistanê dikin û dîsan wefadariyek bo xîna şehîdan Rekxerawa Gel ya Şaristanî re bû bi hewaka xînbexşînê. Di berdewamiya piştevaniya hemû tex û çînên Kurdistanê ji bo pêşmergeyên qareman ew ên niha berevaniyê ji xaka Kurdistanê dikin û dîsan wefadariyek bo xwîna şehîdan, Rêkxirawa Gel ya Şaristanî rabûn bi haweke xwînbexşînê. Serokê Rêkxirawa Navbirî da diyarkirin ku ew herdem di xizmeta pêşmergeyî dayîne û xwîna xwe dê gorî wan keyn. Em evro Rêkxirawa Gel ya Şaristanî me seredana bengeyê xwînê li şarê Duhokê kir ji ber em xwîna xwe beş bikin bo pêşmergeyê qehreman. Ew pêşmergeyê berê ceng û şerî de wekû erkekî niştimanî û erkekî wetenî ye em evro hatine bengeyê xwînê em xwîna xwe bidine wan. Endamên Rêkxirawa Gel ya Şaristanî bi dilekî pirxweş xwîna xwe xwebexş kirin û bo pêşmergeyên Kurdistanê. Xwe bexşane bikin bo hemî berevanên axa Kurd û Kurdistanê taybetî bo pêşmerga û şervanên Çiyayê Şingalê. Taybetî ev ê dike xwîna xwe dayîn û xwe şehîd bûyîn, birîndar bûyîn em serê xwe li ber wan diçimînin. Mesrefê xwînê em tebera bin xwîna xwe ji sengerê pêşî ji pêşmergê xwe qereman re ew ê di berxwedana welat dikin û em jî bi rêka xwe berxwedana welat dikin û min musteed in çi lehza mihtacî me bûn xwîna xwe bi canê xwe em ji pêşmergê xwe re tebera bibin. Tîna em misteşfê niha em xwîna xwe bo şehîdê bo pêşmergê xwe ê qehreman çunku dîfaa me dikinê Şingalê û em musteed in em xwîna xwe bidinê tê û em weke em misaeda wan bikin û her cak heger mihtacî misaedê bin û em xwîna xwe bidine wan. Her li destpêka şerê pêşmergehî digel tîroristên DAIŞ miletê Kurd bi hemû pêkhatên xwe yên ayînî û netewî piştevaniya xwe bo pêşmergehên Kurdistanê dane diyarkirin. Çê bi rêka xwînbexşînê yan jî seredana sengerên şerî û her wesa xwebexş bi milê pêşmergehên Kurdistanê berevaniyê ji xaka Kurdistanê bikin û rêkxirawa gel ya şaristanî jî ji vî karê pîroz dûr nekeftiye. Ekrem Derwêş, Kanalê Badînan Sat. Duhok. Li gundê Sêcê li parêzgeha Duhokê nêzîkî 1300 xêzanên awareyên Şingalê di Akincî ne. Wekû ew dene diyarkirin ku çi harîkarî nagehîte wan û di jiyaneka pir zehmet de dijîn û metirsiya wan ji werzê havînê ye. Di borîna neh heyvan de ser karesata Şingalê ew ya bûye egerê kuştin û revandin û awawarebûna bi hezarata jî xelkê Şingalê û zorbaya wan li parêzgeha Duhokê hatine akincîkirine. Li gundê sê jî nêzîkî 8000 kes awareyên Şingalê di nav kavilan de diakincîne û zorbaya wan jî zarok in. Wekû ew aware didine diyarkirin ku heta niha çu harîkarî negehtîne wan û bi taybet milyon dînar û 30 hezarê kardên xwarinê. Herwisa ew jî dane diyarkirin ku zaroyên wan bêbehr bûne ji xwîndinê û dîsan pêtivî bi harîkariyên werzê havînê hene. Kêmasiyê me vî gundî gelek in. Em hêviyê dikin ji hikûmeta herêmê evan kêmasiya weke her xelkekî me jî bibînin. Alema feqîr e, alema ne meaş e. Yanî hindek 13 kîlo di birince dine me, 13 kîlo di arê dine me têra heyvayê nake. Hinek aîle heyne li sêcê ez bijim yek li dev me heye 16 nefer in. Yanî 16 nefer telîsekî 13 kîlo di arî bo carekê. Bica em em hîviyê ji hikûmeta herêmê dikin evan kêmasiyê me çareser bikin. Ew adî dir havînî nîne. Kitin yanî diçin heka heka çin yanî ke malint ava ma bin çayê şingalê vên telaceke xwe micemîdeke xwe bînin heta bûye bûye şixula metelen erqilandinê heka yekî mala wî mayî çe micemîda xwe bîne çe telaca xwe bîne çe pangê xwe ji zarok xwe re bîne heta bûye metelen gelek sekin li wê dirê çê diba me ti kîtabekê bînî tiştekî me nedîtiye li vê dirê yekî tiştek daba me. Medrese nîne me nedîtiye. Xwedê zaro çikin godariya Xwedê kin. Weke ba weke hawara aka hatîne vê dirê wisa rûniştîne. Wala ne barde heye ne telace heye eva pênc meha tiştek nedayîne me eva çenda teqrîben me xelasî me wan nedanî me. Muxtarê gundê Sêcî Sebrî Yaqo dibêjit ku gelek xêzanên aware li gundîne û pêtivî bi harîkariyê hene. Zanî ev teqrîben 1200 û not aîle ne gel mesîhî yanî. Bes gelek li Şingarê 175 mesîhî ne ya dî Şingarê ne Êzîdî ye. Birayet me Êzîdî ye. Ev heykela di mal vêrê hemî tijî ye tu zanî ev hindek ya xelkê gundê ye ji vêrê û hindek xelkê gundê ye xaric hat ava kin bo xanê bo wan li vêrê jî. Û ya mesîhî ew kenîsan ji bo wan tên hereyvekî. Û. Yani betanî û mehfîr û bes para heta vê gavê kes bo wan neyînayê bit. Yani dibêjin para hindek munazama tewzîyan bes li vêrê def min negehiştine. Ji hejê bêjin ku niha nêzîkî 4000 xêzanên Êzidî ji derveyî malên xwe ne û li deverên cuda yên Kurdistanê diakincî ne û xelkê Şingalê jî li hêviya ew ê rojê ne ku Şingal bête rizgarkirin û bizivirine ser milk û malên xwe. Nêzîkî 1300 awareyên Şingalê di vî gundî de diakincî ne. Weko ew didine diyarkirin ku heta niha çu harîkarî negeştîne wan e û dibêjin her çoka ew ne li bajêrekî ne ku navê Duhok. Lewra daxwaz dikin ji Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi zûtirîn dem harîkarî bigehne wan. Ekrem Derwêş Kanalê Badînan Sat. Gundê Sêcil, Duhok. Di nava civakî de gelek diyarde peyda dibin û kartêkirinin xerab li ser welatiyan dikin û diyarda xazxazokiyê êke ji diyardin berbelav û kartêkirineka ekser li ser civakî diket û herwesan li ser derûnê welatiyan. Diyarda xazxizokiyê êke ji diyardeyên berbelav di nava komelgehên hejar de û li hemî welatên cîhanê bi rengên cuda cuda ev diyarde heye û li parêzgeha Dihukê jî ev diyarde di zêdebûnê de ye û bûye nerîtekê ne ciwan li ser civakî û kartêkirineka nêrînî li ser welatiyan diket û taybet li ser zarûyan demê dihêne bikarînan bo vî karî û welatiyek jî dibêjît ev diyarde ya metirsîdar e û pêtiviye hikûmet li dîfyasayê serederiyê digel de biket. Ev fetra ew ew bijin awara hatine me da ev tiştê gelek me diyar bû. Pêka teqem min Iraq Iraq hemî gavê mukafeheya ser vê vê muşkilê ew bijin ev xazoka المحافظة خاصة كما كردستاني سجل سجل جنكا لعبة كده استسيدة يان لعبة يان مثلا حبكة من يوم ده بشيكي نموندي 6 ساعات وتقريت عشان قال لجانا حما ما قالت تستوت بيجيت ما بيت يعني ابي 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 شيء علاج كتي نهائيا نهي الشر. Bispûreka di biyavê civakî û derûnasî de xuya diket ku ev diyarde metirsiye û zarok pê dihêne karînan û gelek caran tawanên rêkxistî lê peyda dibin. Rûyê şaristaniyetê di nav civakî de gelek kirêt ketin. Tu li vêre binî komeke, li vêre her binî komeke. Min gelek dîvçûn dîfwan kesa kir evê xwezokî kirî derkeft bo min. Tu meqûl nîne jinekê biçîkekê biçîkekê saf bikete koşa xwe de 16 saet li sîkê rîn texarê ew biçîk nelif livîtin yê dixew bîtin. Mane wê ew e hinde hebê dixewê detê û bi dîv behsê min jî min nivîsî ku fi'len hebê dixewê de newe biçîka ku wê qerebolxê wê hatin û çûnê ew biçîka meqûle nekete girî meqûle têhnî nebît meqûle birsî nebîtin heta diyar dî muhîkê. Mamosteyekî ayînî jî dibêjît ayînê îslamê di gel vê diyardê nebûye û bi tenê bo wî kesî dibît yê ku karasetek bi serî de hatî û yê neçar bît vî karî biket. Nîsbet xastinê îslametiyê de dirist nekiriye xastin dînê îslametiyê bo mirovî îlla ew mirov nebîtiyê pêdivê ne. Mesela yê karîsek bi serî de hatbîte mala mala wî sol bît an mesela lê serekê lê dabîtin hadîseyek tê de mesela çê bibîtin tiştê wisa heger Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem neheya lê kirî û roja qiyametê êt ew kirî dihêne ve evêt ku xastinê dikin ne muhtacî û ne pêdivêyî dihên goşt ser û çavê te wa venamînî. Dihête zanîn ku çendîn caran layenên peywendîdar hewl û bizaf mezaxtîne ji bo kontrolkirina vê diyardê lê heta nûke ev kare roj bi roj di zêdebûnê de ye. Beyar Amêdî, Kanalê Badînan Sat, Duhok. Temaşevanên hêja Peymangeha Hunerên Ciwan li Duhokê 22mîn lîstavala xwe li jêr navê Huner li bin sîbera Pêşmergeyî pêşangeheka şêwekarî vekir. Karê hunerî û pêdiviya wî di jiyana nûke de hevrikiyê digel hemî karên dî diket. Fîstavala 22 li jêr durişmê Huner li bin sîbera pêşmergeyî li Zankoya Duhokê Peymangeha Hunerê Ciwan pîşangeheka şêwekarî vekiriye û di vê pêşangehê de hemî xwendkar tê de beşdar bûyne. Her êk ji wan karê xwe pîşan daye di vê pêşangehê de ku her êk ji wan karan derbirînê ji kawdanên niha dikirin. Ev sala ya 22 li Peymangeha Hunerên Ciwan bi şêwekê giştî û bi şêwekê taybet li beşê şêwekarî hatiye geran ev rûke. Hemî beş behra wan hatê de û hemî qutabî beşdar bûyne hemî leqên şêwekarî de qismê nîgarkêşiyê û peykertajî û sîramîkiş û gelek karên dî ev sala hatîne kirin wekû zêdehî di nav keristên me yên şêwekarî de û karên hunerî yên şêwekarî de dîwarbend gelek kar li ser hatiye kirin. Grafîk gelek giringî me pê daye ev sala. Zêdetir karêt yên here baş me hilbijartîne ev sala û danayîne ber çavê vî xelkî. Şêwekê giştî jî peyama qutabiyan e yanî ez hêvî me peyama van qutabiya hemiya gehişt bîte vî xelkî. Tesîr û kartêkirina wez'ê ev sala gelek li ser karê qutabiya hat bû kirin bi şêwekê giştî yanî û bi şêwekê taybet di projeyên derçûnê de yên qonaxa pêncê. Xwendkarên beşdarbûyî jî dibêjin ji ber ku pêşmerge bi çekê xwe berevaniyê ji me diket, em jî palpiştiya xwe di van pîşangehan de bi wan diyar dikin. Kê destxweşiya li qutabiyê Peymangeha Hunerên Ciwan dike û mamosteyê Peymangeha Hunerên Ciwan ku ev sale de şiyan fîstevaleka cawaz bitin ku huner li bin sîbera pêşmergehî bitin ku ev mestirîn peyve bo pêşmergehî û peyveke ku dibin guleke bo dijminê me. Rastî ev fîstevala ku het bînî fîstevaleke çi cawazî navbera fîstevalên dî dayîne ku wekû madî ku pare nebû ya giring ew e ev rû ke Rêveberêt me, qutabiyêt me xwe diyar bike, ne hemî dema li berfirehiyê de şiyanêt xwe diyar bikin. Ev rike di nava bertengiyê de şiyayîne şûrekê gelekê gelekê baş bikin û destxweşiyê li qutabî û peymangehê û mamosteyê peymangehê dikin. Vê sevala Peymangeha Hunerê Ciwan ya 22 ye. Bes ev sale cewaztir bû ji hemî salên çûyî. Çunku ji ber ku em di hindek hewdanê zor nexweş re diborîn û ev em barudoxeke gelekê yanî hesas de. Ji ber hindê ez rabûm min ev kare çêkiriye ji bo ku tiştek wek hêmayê pêşmergê me ve girêdayî her wek ku diyar pêşmerge çekê xwe qutabî bi qelemê xwe her wisa belê. Di van kewdanên sext û dijwar de bi ser Herêma Kurdistanê de hatîn, xwendkaran rolekî serekî hebûye. Di van kewdanan de her ji gihandina harîkariyan bo pêşmergeyê û vekirina pêşengehên hunerî ku derbirînê ji serkeftinên pêşmergeyê di berokên şerî de dikin. Hejîn Berwarî, Kenalê Badînan Sat, Duhok. Hêjan, ji bo gihandina êş û azarên awarên Şingalê bo cîhanê û bi taybet bi Hikûmeta Herêma Kurdistanê, Rêveberiya Senter û Tîpên Hunerî rabûn bi gêrana vîstavalekê bi navê Azarên Awareyan li Kempa Kebertû du. Eve çêkirîn diyariyeke ji rewşenbîrê Şingarê bo xelkê Şingarê. Ez destxweşiya wan dikim. Ji bo gihandina êş û azarên awareyên Şingalê û gihandina dengê wan û dîsan ji bîr nekirina birîna Şingalê, Arwasa rizgarkirina koç û jinên êzî ew ên di nav destên tîroristên DAIŞ de. Rêveberiya Sentor û Tîpên Hunerî li Duhokê bi hevkarî digel hejmareke Sentor û Tîpên Şingalê rabûn û bi gêrana vistewalekê bi navê Azarên Awaren. Em spasiya Rêveberiya Giştî ya Rewşenbîrî dikin. Ev rasta saziyên rewşenbîrî û hunerî qeza Şingal. Kawtîp û Senterê Qeza Şingal rabûne bi berhevkirina vê çalakiyê ji bo xelkê kempa Kebertoyê ku Kebertodo zor spasiya wan dikin. Derhînerê şanoya Şevan Birnê û evê şanoyê pişikdarî di vê fîstîvalê de kiriye ku yek ji wan şanoyan ên behsa karesata Şingalê dike. Evro Rêveberiya Senterekan Hunerê Tîpên Hunerî li devera Duhokê rabû bi gêrana festîvalekê. Nîzîngî heşt senter û tîpên hunerî pîra bûn. Em wekû tîpa Girezêr ya hunerê şanoyî em bi şanogeriya Şefa Mirinê li vê festîvalê rabûn. Ev şanogerî jî ser gendeliyê û reşwa û fesadilîdarî re ya û ser rewşa Şingalê bi taybet. Endamên grûpê Rîmbo ku êk ji wan grûpên xwebexş ji bo piştevaniya zarokên aware û dîsan gihandina wan û êş û azarên xelkê Şingalê tê de diborit bo cîhanê hemûyê. Em spasiya van dikin ev ê me re hadir bûyîn kaka kar û hemû xelkê û em spasiya van dikin ê ev mesreh qedimandî ji xelkê Êzidiya re û hêviya me ji Xwedê ew e keç û jinên me ji destê DAIŞ bêne derket. Di vê fîstîvalê de hejmareke mezin ji awarên Kampa Kebertoyê û dîsa rêveberên dam û dezgehên hikûmî amade bûn û bi çendîn çalakiyan bi rê ve çû wekû şane û hozan û stranên ku di girêdayî bi karesata Şingalê ve bi rê ve çûn. Ekrem Derwêş Kanalê Badînan Sat, Kampa Kebertoyê. Jan dê beref bajêrê Kobanê ve çîn hêzên Kurdî yên YPG û YPJ dest bi operasyoneke berfireh kirîne ji bo rizgarkirina gund û devirên dewrûberên Kobanê û dibêjin ku heta bi hosteka axa Kurdistanê mabît em dê berdewam bîn ji xebata rizgarkirinê. Piştî rizgarkirina Kobanî, hêzên Kurdî dest bi operasyon û proseya rizgarkirina gundewarên Kobanê kir. Ew operasyona serkeftinî derbas dibe û hêzên Kurdî dikaribûn derbeyên mezin li terorîstên DAIŞ de. Yekîneyên Parastina Gel YPG û Yekîneyên Parastina Jin YPJ û bi alîkariya barafirên hevpeymanê dikaribûn çendî dever û rêk û navçeyên stratejîk rizgar bike û li ser armanc û encamên operasyona rizgarkirina gundewarên Kobanî şervaneke Yekîneyên Parastina Jin YPJ diyar dike û dibê. Demê pêş de yanî gorî ku em zanin û em tevî jî em zanin ê Kobanê jî rêzgar bibe, wê Şengale jî rêzgar bibe, cî ku çete lê hene ê hemî der jî rêzgar bibe heta ku YPG û YPJ sax e. Heger ku gelê me yê Kurd destê xwe ji destê hev vera nedin û pişt piştê hev didin tu kes bi me nikane. Çi xwesa dijmin li dorê me tûm bibe jî tu kes bi me nikane. Heger em destê xwe bi destê hev bin. Û em bawer in jî Kobanê jî rizgar bibe. Dema ku neketine Kobanê me got Kobanê çû bes demê ku me hêzê xwe xurt kir me Kobanê jî vegera, me gundê derdorê jî vegera. Heye hê me gundê me hene erebe ku salane berê bi dest dijmin dabû me heta ew gundana jî niha hemî standin yanî. Kokê were ew. Were ma durmayı nizanim. Cihê were. Encamê wisa em bêjin şerê şeş meha heft meha di berxwedaniya hevalan Kobanê hate rizgarkirin. Piştî wê jî hemla rizgarkirina gunda dest pê kir. Hemla rizgarkirina gunda de jî wisa em bêjin hevala bersivekî tund da wan. Wisa em bêjin piranî gund Ji wan standin gundê ku dibin berê dibin denetima hevala de bûn. Ê niha ka em bêjin wisa ê wê mesela em bêjin dihat xeta heta va xeta xwe dawiyê berê hatin. Ê mesela em bêjin te te ji dawiyê berdaba nedibû. Ê mesela em bêjin dema çete di vî şêxler de bana te xeta xwe ya berê girtiba dîsa jî ji bo Kobanê xeteriyek bû, tehlîke bû. Hêzên Kurdî tekez dikin li ser berdewamiya operasyona rêzgarkirina Kantona Kobanê û gundewarên Kantona Kobanê. Ewan dibîn em ê berdewam bin di operasyona xwe de heya Kantona Kobanê û gundewarên Kantona Kobanê bi tewawî rizgar dikin. Seyfedîn Qadir, Kanalî Badînan Sat, Kobanê. Raportên heftiya borî hatine pêşkêşkirin ta ji vaneka dî bi hev re şad bîn xatira hewe.